Doktor Abdurrahman Kasımlıoğlu di sala 1930 bîstê berfanbarê de hatiye dinê. Ew ji malbateke dewlemend û navdar yê li bajarê Urmiyê bû. Wî xwendina xwe ya serete û navendî li bajarê Urmiyê kir û piştre ji bo berdewamkirina xwendinê çû bajarê Tehranê. Abdurrahman Kasımlıoğlu ji temenê xwe yê zarokatiyê ve wan hûdbîniyên xwe yên kûr zû pêhesiya ku gelê wî di rewşekî kambext de û dijwar de derbas dibe û jiyana xwe di wê fekîriyê û xizaniyê de derbas dikin. Herçend ew ji malbatek dewlemend be jî dîsa xwe bi pirsgirêkên gelê xwe dûr nedigirt. Doktor Kasımlıoğlu di sala 1945 de dema ku hê 15 saliye xwe di nava Yekîtiya Ciwanên Demokratên Kurdistana Îranê de li bajarê Urmiyê dît û xebatên xwe yên siyasî bi vî awayî dest pê kir. Piştî ku Komara Mihabatê 1946 de bi hevkariya hêzên biyanî û xiyanêta Yekîtiya Sovyetê têk çû, Doktor Abdurrahman Kasımlıoğlu bi hevkariya gelek hevalên xwe yên din xebata xwe ya siyasî bi rengekî nihênî û berfireh dîsa da dest pê kirin. Piştre ew bû endamê fermî yê Hizbî Demokratî Kurdistan. Bi vî rengî wî armanc û rêya xwe ya dûr û dirêj hilbijart. Di karo xebata siyasî ya dayîka Kurd Mîna Qazî de jî gelek hevkariya wan dikir û hemû îmkanên xwe yên maddî û manewî hevkariya hedekê û ciwanên Kurd dikir. Di dîroka 12 û 13 meha şeşan 1989 de ji bo ku bi rayedarên dewleta Îranê re muzakere bike li Viyanayê beşdarê civînekî dibe. Lêbelê wekî her demê dewleta Îranê li pey xiyanet û komployê bû. Di civînê de ji nişkê ve rayedarê dewleta Îranê çeka xwe derxist û gulebaran ser nûnerên Kurd. De encama ve xiyanet û komployê de Doktor Kasımlıoğlu û du hevalên xwe ketin nava karwanên şehîdên Kurdistanê.